Li gel daketina nirxê dolar, Rêveberiya Pêjyanî ya Şaredariya Gel a Kantona Riqayê bi riya dewriyên meydanî li ser kontrolkirina buhayan kar dike. Di dewriyan de dikan, firoşgeh û gelek dikan hene ku welatî pêdiviyên xwe yên rojane lê dikerin digerin. Dewriye ji dikan û firoşgehan hewce dike ku li gorî nirxek yekgirtî ya firotinê tevbigerin û lîsteyên buhayê ku bi rêjeya danûstandinê ya rojane re hevahengin destnîşan bikin û buhayan an jî keysbaziyê nekin. Bi heftiyan bazar û çalakiya bazirganî li Reqayê bû şahidê çalakiyeke tund di kirrîna kelûpelên xwarinê de ya ku heta radeyekê welatî razî dike. Hin bazirgan hene li ser daketina nirxê dolar, nirxê tiştan dadixin. Lê hin jî hene wê yekê pêk naynin. Em dikarin bêjin ku hin dikan hene, em diçin cem wan dikirin, dolar di wê rojê de çiqas be, li gorî nirxê wê tiştan difroşin. Lê li hember wê jî hin kes hene, nirxê wan ê tiştan wek xwe mane û tu car danakevin. Ev yek zilmek mezin e. Divê dema nirxê dolar biha be, tiştê xwe bilind bikin û dema ku daket li gor wê bimeşin. Ev yek çareseriya herî baş e.